Sûretê Nûr ayeta 54 a. Qul dibêje ya Muhammed Ati'ullah ve ati'ur Rasul. İtaata Allah Teala bikin û itaata Resul bikin. Mece dîsa. Tekrar tekrar bi hezar cane tekrar dikê. Fe in tewellew heger pişta xwe bidin ta yani itaata Xwedê û Resul nekin fe innema aleyhi ma hummila wezîfa Muhammed tişta gomelê bar kiriya barê wî barê wî ya. Yani me gotiye tê teblîgatê bike. Wa aleykum ma hummiltum û barê we jî li ser we ye. Gunhê we ji we re. Goyî dî wezîfa we jî gon we qebûl kiribana win teslîm bûbana. Ve in tuti'uhu eger govana itaata Xuda û Resûl bikin tehtedû hûn ê hîdayet bibin. Naxwe yek rêya hîdayetê heya. Hîdayet bi çi çêdibe? Bi itaata Xuda û Resûl çêdibe. Got îtaata Xwedê û Resûl ne wê kirin, ew ne di hîdayetê de ne, ew dalaletê de ne, ew di kufrê de ne. Ne got em ê di limêj û rojiyê tenê de em ê îtaata Xwedê bikin. Limêja me bila weke mêja pêxember bê. Tamam. Rojî girtin jî em ê weke pêxember em ê rojî bigirin. Wextê ku em çûne hecê jî em ê şert û şurût û erkanê hecê jî em ê weke pêxember bikin. Di va mesela de temam. Heta gava me qurban me gurand, em ê qurbana xwe jî li gorî şert û şurûtê ku pêxember gotin em ê wê jî wilo kin. Lê deka êdî bila mehkeme, bila mîras, bila ceza hiqûqî, bila tîcaret, berdan, mehkeme, eğîtîm, Qanûn, anayasa, bila jî weke Xwedê û Resûl bin dibê na. Dibê di vir de em ê layîqliq û demokrasiyê kine dewrê de bila milet qerara xwe bidê, milet jî wekîla ji xwe re rakin û êdî wekîlê milet çi qanûn qebûl kir esil ev e. Xwedê Teala gotiye min cezayê diziyê gotiye destê wî jê kin. Ew dibê na em di vir de biya Xwedê û pêxember nakin. Em desta jê nakin ya dibê dest jêkirin çênabe. Êna xwe tê çikê yekî got dizî kir ya dibê em ê wî kine hepsê de. Tamam haka şerpezekî, berengazekî, feqîrekî, şivanekî, gavanekî dizîke kir. Ew qanûna got çê kirin heger şeş hey cezayê hepsê heger salek wê bidinê de. Lê heger ew serek û mezin û giregirê dewletê diziyê bikin yan yekî nas û dostê wa diziyê bike qanûn ji wî re ew cezayê ku wa bi xwe çêkirî ji wî re jî nakeve dewlete. Feqîrê belengazê şerpeza dizîke kiriya yê bê me qanûnê çê kiriya me vê qanûnê gorî vê qanûna me te ceza bikin. Lê ew êdî bi trilyona didizin Bi katrilyona didizin malê xezîna xezînê hemîkî diberdine berîkê xwe û nas û dostê xwe ji wan re ceza meza nîne. Qanûnê wa bi wa ve nadin. Qanûnê beşerî her tim bi miletê belengaz ve didê. Ya de carekî bila qanûn berê xwe bide te jî bila ew qanûna ku te çêkirî bila bi te ve jî bide. Na bi wî ve nadê. Her tim bi miletê belengaz ve didê.